Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana ez îro ji we re hikayekî ji dil û can çêbîye ez ji we re bêjim ku dayik û sebiyê wê ez ê behsa wê bikim feqet negirî. Ez zanim hûn ê hinek ji we ê ku zû stêrka wan tên hûn ê bigirîn ez aniha ji we re bêjim em. Yalnız dersekî muazzem tê de heye heta paşiyê û derêkin di paşiyê de jê tê famkirinê ku mesele çi ye çima wiha bûye hûn ê ew çax tam fam bikin. Dayikekî heye sebiyê wê piçûçik e her du tenê ne xwe di xanîkî de jiyan dikin sebî diçe mektebê tê dayik jî çavekî wê tune ye bi çavkî tenê ye wisa vira kûr e çavkî tenê ye û diçe îş û kar dike bi awayî jî em bêjin cilê xelqê diçû kar û îşê xelqê dike axir lo ew sebiyê xwe wî perê loqî nade. Sebî piçûk e pir fehm nake sebî ku mezin dibe diçe sinfa pênca ê hevalê sebî henekê xwe bi diya wî dikin qaydê me ye yanî yek ku seqet be dibên qoto yek ku deng guhê wî parê ek be dibên kerro dibên koro gêjo wesayre qaydê bi dêlva ku em şefqet merhemet wan binerin malesef em henekê xwe bi wan dikin. Henekê xwe bi diya vî vî sebî dikin wesayre wisa dike sebî jî ber xwe dike beyndî sebî jî diya xwe dibe da cê ku enê elê bim ez ewel elê bim ney wê derê dibe. Tu korî sebî jî diya xwe dibe tu korî korê wesayre. Rokê sebî tev topkirine sebiyê vêya jî li wê derê dayika re bend hûrde derbas be vana henekê xwe pê dikin. Sebî radibe bi diya xwe re dixeyde dibe dawê miştar nego cê ku elê bim ney wê derê. Dayik serê xwe dixe ber xwe diçe qet dengê xwe nake. Lê mekteba hanê her sal di belî heftekî de belî rokê de welî top dibin dayikê sebiya bavê wan vesaîre êviya ji bav tine dayik diçe diçe mektebê sebî çawa çav dayika xwe dikeve li hewşê ku dayika wî hat ê zane wê hevalî wî henekê xwe pê bikin wê bije korê filanê diçe derve ecele dibe dawî ney bidiya xwe dixeyde dibe ney û wesaîrê gotin modina bi diya xwe dike dayika re ben serê xwe dixe ber xwe lê dixe diçe mal. Vî sebî mektebê diqedîne pir başarlî ye û dikeve sinavê li bajarekî dinê li bajarekî dinê ya tilê qezenc dike diçe li wirê ji xwe dixwîne werhasil mezin dibe qet seriya li dayika xwe naxe. û li wirê dizewice. Dayike dayika wî ji hevalê wî dipirse dibê gelo kurê min çê ku derê belê zemankî nabêjin paşê dibê hûn hatî işte sebiyê te li filan bajariyê wa sebiyê wî çêbûne zewiciye filan bêvan. Dayika reben lê dixe diçe wî bajarî Diçe ber derê wan adres hîn kirine navnîşan. Li derê wan dixe eger li zîlê dixe deheb sebî tên derî vedikin sebî wî lewkîn yanî torinê wê jinkê ne. Bi çav vê jinkê dikevin ku çavkî wê wat kûr de tine. Şeklê wê jî parî malûm e. Degiş biye sebî jê tirsin baz didin diçin ba hemêza diya xwe diya xwe hemêz dikin dibê da yek li ber deriya wiha ye wiha ye kurê wê dertê. Kurê wê dertê tabî jinik çav kurê xwe dikeve dilê wê xwe bavê stiyê kurê xwe kurê wê çawa çav diya xwe dikeve bi diya xwe dixeyde. Çavê te dijî dibe birjê belkî. Stiyê te bişkê dibe. Ez hatim vir jî dibe ez te xelas nebûm dibe. Te sebiyê min tirsan dibe. Çi heqê te heye dibe te sebiyê min bitirsîn dibe. Here dibe ji virê. Biteqize here dibe ji virê. Ka heta der roja dibe ez psikolojiya sebiyê xwe dûz nakim dibe. Heqê te çi ye dibe ez ji ber te reviyam ji ber çavê te kor korê dibe. Ez hatim vir te derketim ji te dewj bernedaye te dawa çil min dikî dibe. Dayika reben hatike çentê xwe eger cilê wî te de çi de ne belkî ji wan hinkî hediye mediya filan anî be. Wele dixe ji derê wan dertê diçe. Tê mal. Dayike kezeb dişewite. Tê malê hinkê zeman dikeve arê. Hevalê vî vîya hevalê vîya hevalê vî sebîtiyê cara mektûbekî dinivisînin. Dibên heyra tu çûyî epey zeman ketî arê ma qey hîndî tu birda nayê. Ji bûna Xwedê karokê birda were me bêriya te kiriye qey te bêriya me nekiriye. Were em çend roja bi hev re zemanê xwe derbas bikin. Wek rojê berê ku em diçûn diketin çem, em diçûn wê newala wira, em diçûn serê wî qotê, serê wî çiyayê, ser dara, binê dara em rûdiniştin. Were em ê çend roj bi hev re zemanê xwe derbas bikin, bira bîna me derê. Ev ya dibe tamam, ev ya tê tê wî memleketî dixe dilê xwe dibe wela ez herim ji dûrî ve li xaniyê me binêrim. Ez xaniyê me jî bi bîr bînim, sebîtiya min li wir derbas bûye. Ez diya xwe nabînim ema ez ji dûrî ve li xaniyê me binêrim. Ez belkî ema parî bînam derê bi tirkî dibin nostalji anî. Diçe wê derê ê tabî epey zeman ketî arê 30 sale çi zeman ketî arê. Belkî daha zêde wan dera degiş bûne, xaniyê kevn xera bûne, ê nû çi bûne. Mala xwe nas nake li wê derê çend heb însan hene diçe ba wan. Selam dida wan dibê ez ji virê me zemankî zû ez ji vir çûme ez kurê filan kesê me navê diya min ev e xaniyê me dibê kîja dibên ha xaniyê wela ew ê quliba hanê ê xaniyê we xera nebiye û dibê wela ev ya yê yek dibê wela diya te çend roj berê mir wê defin kirin û û bi xwedê em li hev top bûn me taziya wê danî taziya wê jî qediya dibê. Xwedê wê efû ke dibê yan diya te berî ku bimire dibê mektûbekî da min ew mektûb li malê dibê ji min re got îhtîmal heye ku rokî kurê min were ve kurê min dî ew ê mektûbê bidin kurê min. Ê kurê wê dê bira be ka mektûbê bînin wela mektûbê tînin didin kurê wê kurê wê li ber dîwar ji xwe rûdinê mektûbê ji zerfê derdixe vedike dixwîne. Dixwîne dayik dibê di serî de Hesreta ewladiyê ewladê min î hesreta dila ez ê min her du çavê te. Ez her du çavê te maç dikim, te hemêz dikim, ta tênim ber singa xwe. Ew di serî de carekî ez hatim ba hevalê te, hevalê te li wê derê bûn. Hevalê te henekê xwe bi te kirin. Ji ber ku hevalê te henekê xwe bi te kirin, ez huzurê xwe dixwazim, lêborîna xwe dixwazim, ez dixwazim law tu min efû bikî. Law dibê carkî her sal weke her sal ez hatim mektebê, tu ji hewşa mektebê baze hatî derve tu min re xeyîdî te got nê mielimê min çav te kevin, hevalê min çav te kevin wê wê henekê xwe min bikin li wir jî belkî min qelbê te hiştibe law ez dayika te me law tu min efû bikî. Got dibe law ez dayika te me ez êdî extiyar bûbûm min xwest ez bi vî çavê xwe tenê çavê din ê ji xwe tine hete bivînim êdî mirin emrê Xweda ye law ez hatim law min ji sebiyê te re ji hinkî tişt mişt kirîbû anîbû ji memleket ji min hinkî werhasil li vê derê hinkî tiştê qîmetî ne min anîbû law te nehişt ez te jî hemêz bikim û te nehişt ez sebiyê te jî hemêz bikim. Û te ji xwe ji min negot tayê tu bi xêr hatê ser çavê re tika destê te paç kim tu min re xeydî te got sebiyê min tirsiyane heta deh roje ez ê çawa psîkolojiya sebiyê xwe dûz kim ez ji bo wî jî lêborîna xwe dixwazim lawo tu min efû bikî. Ez dayika te. Yalnız baş guhê bide min em pir zengîn bûn zengînê memleket em bûn tu çûçik bûy nabîra te. Tu Bavê xwe hûn erebê siwar bûn, wesayîtê siwar bûn, hûn çûn cîkê bi rê de qeza çêbû. Qeza trafîqê çê bavê te cî de rehmet kir mir, te jî tu pir birîndar bûyî. Tu sax bûyî, me anî bavê te defin kir xist mezel, me te jî xestexanê ev pey mesref li te bû. Min malê me, dewarê me, pezê me tev firot min li ser te da nebû. Min erdê me jî dinyakê erdê me hebû min tevî firot li te da. Tenê ev xanî ku te de me maye. Û xanî tenê ma. Doxtora got wele bi çavê kor be, min got min got ji bûna xwe dibire çavê korê min kor nebe çavê min derxim bidin yekê. Wî çavê min ê ku ana tune ye ew çav ana ku di çavê te de tu wî çavê dibînî ew çav ê min e law. Min ji bûna te xwe xist vî halî. Te bilî wî awayî law tu henekê xwe min dikî. Dîsa ez dayika te me law ez heqê xwe li te helal dikim xweş helal be. Tu ji min efû kê kurê. Min dixwest bi vî çavê tenê bêre ku ez bimim te bibînim, ez wan torina bibînim, wan hemêz bikim. Hala sew lav te nehişt. Min dixwest bi destê xwe van hediyê ku min aniye ez bidim. Te bidim pîreka te, pîreka te re ji minkê hediye anîbû, ji sebiyê te re tornê min minkê hediye anîbû. Min xwest ez şevekî beriya ku bimirim bi we re derbas bikim law te nehişt. Tevlî vî ava ji law heqê min te xweş helal be, xweş helal be, xweş helal be. Dayik ev tişt. Gelî temaşevana tabii ku viya dixweyne mektûb kaxiz ji destî wî dikeve erdê a axayê min çi kir te ji bûna min çi kir min çi kir êdî qediya. Êdî çû. Toxmê xwezila ji ti carê şîn nehatiye û şîn neyişî. Ca gelî temaşevana ew camêr dayika wî rehmet kir xweda rehma xwe lê bike. Dayika min jî rehmet kiriye. Xweda rehma xwe li dayika min jî bike û dayikê ku rehmet kirine xweda rehma xwe li timamê dayika bike. Ez hurmetê xwe ji timamê dayika re dişînim. Ez destê timamê dayika maçî dikim datînim ser ehlê. Gelî temaşevana kurik dibin qîzik dibin qedrê dayika bizanbin. Dayik wiha ne. Dînê İslamê di Quranê Kerîm de dibêj dayika xwe re nebêjin of jî of. Heta hinkî alim dibên we li malê cilê xwe ji xwe kir li malê li ba dayika daneweşînin. Belkî belkî toza ser cilê we, çaketê we, pantorê we vesaire here li ser serê dayika têne bira ser serê dayika wê tozê jî daneyne. Cennet di binê piyê dayika de ku dayik me efû nekin ciyê me di cennetê de jî tune. Em çiqas ji îbadet Rabbê Alemê bikin. Me dayik me efû bikin. Ema dayik bi me efû bikin heqa bi şefqet û rehmet. Em dilê dayikê xweş bikin. Xweda rehma xwe li temamê dayika bike û Xweda rehma xwe li temamê miriyê me û miriyê we bike. Hûn temam bimînin di xêr û xweşiyê de. Hûn temam emanetê Xweda bin. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala huzûrê têke mala we, sihetê têke canê we, bereketê têke malê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cinarê Hezretê Resûlullah aleyhîsselatu wesselam.